Yekemîn car e Serok Erkanê Amerîka Mark Milley serdana Rojavayê Kurdistanê kir û got ew û hevpeymanên wan Kurdên Sûriyê bi nav dike, bi wî rengî tîne ziman, dibêje bi hev re şerê li dijî DAIŞ'ê berdewam dikin û pêşketineke baş di şerê li dijî DAIŞ'ê de bi dest xwe ve anîne. General Milley di serdana xwe de li gel fermandarên hêzên Amerîkî civiya ku li Rojavayê Kurdistanê ne. Armanca serdana wî jî nirxandina şerê li dijî DAIŞ'ê bû. Hejmarek rojnamevan jî li gel Serok Erkanê Amerîka bûn. Çûne Rojava. Mark Milley ji wan re got bi hevkariya hevpeymanên wan mebesta wî HSD ye, şerê wan li dijî DAIŞ'ê berdewam dike û pêwîst e bigihê encamekê. Serokê Navenda Hevbeş ya Artêşa Amerîka tekez kir ku hebûna wan li Sûriyê girîng e û pêwîst e serbazên Amerîkî li wê navçeyê bimînin. Ev 8 sal in hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Furatê dimînin, hejmara wan jî 900 serbaz in. Roja 23 meha Adarê 2019 jî HSD Hêzên Sûriya Demokratîk di şerê Baxozê de li Dêrezorê serkeftina li dijî DAIŞ'ê ragihandibû. Sûriyê li hemberî vê serdana Serokerkanê Amerîka ji bo wê derê yani ji bo Sûriyê bêdeng nema bêguman. Wezareta Derva ya Sûriyê serdana Serokerkanê Artêşa Amerîka Mark Milley ji bo Rojavayê Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Wezareta Derva ya Sûriyê jêdereke gelekî taybet ji wê ji wezaretê ji ajansa fermî ya hikûmeta Sûriyê re axifiye, gotiye, Serdana Serok Erkanê Artêşa Amerîka Mark Milley ji bo bakurê Rojhilatê Sûriyê ne rewa ye, ne meşrû e û binpêkirina serwerî û yekîtiya axa Sûriyê ye. Ew berpirsê Amerîkî bi behaneya nirxandina şerê li dijî DAIŞ'ê hatiye Sûriyê, lê civaka navdewletî dizane ku DAIŞ ji aliyê Amerîka ve hatiye çêkirin. Dibêje tawanên DAIŞ'ê ne li dijî hêzên Amerîkî û destekên wê ne, lê li dijî welatiyên sivîl in. Di çend rojên derbasbûyî de jî 60 kesên sivîl ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine kuştin. Wezareta Derve ya Sûriyê diyar dike ku Amerîka di dizîna petrol û genimê Sûriyê de berdewam e. Di neh rojên dawiyê de jî zêdetirî 150 tanker petrol diziye. Wezareta Derve ya Sûriyê got, ji bo dirêjkirina temenê şerê li dijî Sûriyê ev hebûna Amerîka û DAIŞ'ê, Amerîka alîkariya grûpên terorîst û cudaxwaz dike got, Sûriyê ji Amerîka xwest binpêkirinên xwe rawestîne û piştgiriya grûpên cudaxwaz jî neke. Wezareta Derve ya Sûriyê dibêje, ji civaka navdewletî dixwazim binpêkirinên Amerîka bi tundî şermezar bike.